Take down, now! Cinav rewşên zehmet û astengiya jiyanê û sitemkariya li ser gelê Kurd li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê û piraniya bajarên Kurdî ji aliyê desthilatdariya Sûriyê ve hatî sepandin, gelek ciwanên Kurd û nifşên Kurdî tenê bi viyana xwe ya Kurdî xwe ragir lê ser piyaman û nehatin çemandin. Berovajiyê planên desthilatê bi sergûnkirina ciwan û rewşenbîran û dorkirina wan ji pêşketinê di hemî aliyên jiyanê de. Ciwanên Kurd li Qamişlo û derveyî Welîd li hemî cihê welatên derbederiyê û penaberiyê kar û behremendiyên xwe yên rewşenbîrî, zanistî, wêjeyî û civakî û di navde werzîş jî berdewam kirin û karîn li welatên xerîbiyê navê Kurd û Kurdistanê û Alaya Kurdistana Pîroz bi şanazî hildin û serbilindayî û rêzgirtinê ji gelê xwe re bînin. Ji wan li hing û qehremanan jî Zinar Hisên ciwanê Qamişloka Evînê yê 30 salî ye ku bi viyana xwe nav û taybetmendiyeka xwe ya cuda ava kir û çavê gelê wî îro lê serkeftinên mezintir bi dest bixe. Zinar Hisên ku bi navê bihêztirîn zorbazê Kurd li cîhanê tê naskirin, 5 mîdalyên zêrîn yên 5 qehremaniyên werzişa zorbaziya azad an ku Musaraal Hurra li Almanya, Nêmsa, Serbiya, Slovenya û Ewropayê bi dest xistine. Zinar Hisên xelkê texa siyahiya bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye, li gundê qoşana sala 1990 dayîk bûye. Li ser destê rahînerê Kurd Merwan Qertemînî li bajarê Qamişlo fêrî lîstekên karatê, taekwondo û nîşago bûye. Ji sala 2010 ve berê xwe daye welatê Nêmsayê û li wê derê behremendî û hezkirina xwe bi werzişa zorbaziyê berdewam kir û gihişte armanc û xewnên xwe 5 caran wekû zorbazekî Kurd li ser asta welatên Ewropayê hat xelatkirin û Alaya Kurdistanê di serkeftinên xwe de hilda û hat xelatkirin û hîn jî li ser rêya serkeftinê berdewam e. Yekem qehremanî li Almanyayê sala 2016 de bi dest ve aniye. Duwem li Nêmsayê bû sala 2018 de. Siyem li welatê Serbiyayê ew jî sala 2018 de. Çaremîn medalî li Slovenyayê sala 2019 de bû. Medalya pêncan jî ya qehremanîya Ewropayê bû ku di siyê meha 11 de sala 2019 de piştî serkeftina wî li ser qehremanê Almanyayê di matşa dawî de ya lîstikvanên noto 5 kîlo û bi jor de an ku wezna vekirî bi dest xist. Wate di 3 salan de qehremanê Kurd Zinar 5 qehremanî û medalyên zêrîn bi dest xistin. û niha jî Zinar diyaneya Elfa Akademiya welatê Nêmsayê li Vîyena paytext Zinar cihê xwe digire û werzişa xwe berdewam dike. Bihêviya dua û piştevaniya gelê Kurd e li Rojavayê Kurdistanê bi taybet û her çar parçeyên Kurdistanê ye. Gavên bilindtir, serkeftinên mezintir bi dest vebîne.